دگەل زێدەبوونا خوستێ لەسەر زانیاریên لەسەر ئاستê herêmî û navdewletî tora mîdyayê ya Rûdawê navendeke lêkolîna vekir. Yekem karê navendê jî pirtûkek bi navê Kurdistan Post Daeş ango Kurdistan piştî Daişê. Ev mijara ku cihê giringiyê ye li cem hemû aliyan. Akademî pêşbînî dikin ku ev navenda lêkolîna cihekî baş ji bo xizmeta gelê Kurd bigire. Divê destxweşî li Rûdawê bêkirin ji bo vekirina vî senterê lêkolînan. Boçî? Çunkî qonaxeke gelekî giring di mêjûya Kurdan de dest pê kiriye. Em hêvî dikin di demeke Kurd de dawî bi van gefên Daişê were. Di rêya vî senterê lêkolînan de dikarin gelek pirsan gotûbêj bikin û planan ji bo dahatûyê danin. Her ji ber vê jî pîrozbahiyê li Rûdawê dikim. Navenda lêkolînaya Rûdawê giringiyê bi her çar parçeyên Kurdistanê dide. Ev zêdî wê yekê ku dê lêkolîna û şopandinê ji bo mijarên giringê rojhilata navîn bike. من هیوادارم ناوەندی لێکۆڵینەوەی ڕوودا و بێتە سەرەتایەکە دەستپێکێک بۆ دروستبوونی ئەو ناوەندانەی کە کار دەکەن لەسەر دۆزینەوەی کێشەکانی کوردستان لە هەموو بوارەکاندا و دواتە چارەسەرکردنیان. Li Herêma Kurdistanê û Iraqê yekem navenda lêkolînaya ku girêdayî dezgeheka ragihandinê têvekirin. Ev yek jî taybetmendiyeke cuda dide senterê ji aliyê ferehiya tîm û destxistina zanyariyan. کردنەوەی ناوەندی لێکۆڵینەوەی کەوا بەسترابێتەوە بە دەستگایکی ڕاگەیاندن هێنانی ئەو تەجروبە سەرکەوتووە بۆ کوردستان و بۆ مبادرەی قەناتێکی واگرنگ ئەمە خۆی ڕێچکەیەکی زۆر دروستە و چاوەڕوانیشتی گەورەی لێ دەکرێت هاوکاری خەڵکی ئینستیتیوتی و کومێری زۆر گرنگە زانکۆیەکانی حکوومەت و سربەخۆکان لێکۆبستنەوەیان وەکو شەبەکەیەک زۆر گرنگە. داڕشتنا سیاسەتا دەرڤە و بەهێزکردنا rêzên navxweyên welata bi alîkariya navendin lêkolînê dibe. Navendin ku bi xwedan ezmûn û sersipiyên zanistiyên cuda têne birêvebirin. Li welatên pêşketî de navendin lêkolînê stratejîk di sazkirina biryarên siyasî de bi roleke berçav radibin. Li Başûrê Kurdistanê jî ku hîn bi fermî pergala dewletê wernegirtiye. Giringiya sazî û navendin vî rengî du qat dibe. Rengên Şerro, Rûda û Hewlêr.